Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana di vê sohbeta xwe de ez dixwazim behsa sehabîkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bikim. Navê vî sehabî Sa'd bîn Ebî Weqqas e. Ji eşerê mubeşşere ye. Ji deh kesê ku hêl dinyayê mizgîniya cennetê jê re hatiye û malxalanê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e. Wextê Pêxemberê me li Mekkeyê pêxembertiya xwe bi dizîka bela kir, dibê Sa'd bîn Ebî Weqqas şevekê xewn dît. Di xew de meyîzan gova tarîtîkê de ye, di reşîkê de ye, ber xwe nabînê. Weke ku di binê behrê de bê. Dibê meyîzan ku heyvek derket. Dibê li ber wê rehinkayiya heyvê meşiya, di pêşiya xwe de meyîzan ku Zeyd bîn Harîs, Hezretî Elî û Hezretî Ebûbekir hene. Gote wa ku ma hûn ji kengî de li vir in? Got wela em vêge hatine. Dibê şeveqê rabûye, wextê pêxembertiya pêxemberê me hisiyaye, di cih de çûye misilman bûye, gotî ew xewna şevî dî ji min re îşaret bû, ev pêxember wê me ji tarîtiya derxê bar ruhinkayiyê ve. Bije piştî ku misilman bûye, Diya wî gotiye kurê min ya te ji vî dînî vegerê ya jî ez heta bimrim ez xwarinê naxwim. Û ez ê bi şiklî xwe dime kuştin tê di nava alemê de rezîl bê. Ya dibê Sa'd bîn Ebî Weqas jî zehf hij diya xwe û bavê xwe dikir û zelikle bêhtir hij diya xwe dikir. Ji ber ku ji dê bavê xwe re mutî bû zehf ber dilê diya xwe re çû goya dê wilo neke. Wilo ne baş e, ev pêxember pêxemberê heq e. Got na, tu çi ji min re bêjî ez guhê xwe nadime te. Dibê meyîzan got diya wî ji wî halî navegerê, dibê gote diya xwe got yadê got hezar canê te hebê û her ro Ezraîl yekî bistênê, Heta hezar canê te xilas bibe got tu dawa vî tiştî li min bike ez jê navegerim. Yanî erê ez hişte dikim lê hijêkirina Xwedê û Resûlê Xwedê ser her tiştî re ye. Wextê diya wî meyîzan got qerarlî ye dibê diya wî dev ji wê dev ji wî tiştî berdaye yanî dev ji dest xwarina xwe kiriye û ava xwe vexwariye. Bêje ev mesela wa Xwedê Ezze we Celle ji me re kire îbret û ji me re di Quranê de eceba wextê dê û bavê kî ne qenc bin, ne baş bin, ne musulman bin, em ê çawa bi wa re hereket kin, em ê ji wa re baş bin weya ne baş bin, di sûretê Loqman ayeta çardeha de Xwedê Ezze we Celle wê meselê ji me re beyan dike. Dibê we wesseynel însane bî walîdeyh. Dibê me emrê însana bi dê û bavê wa kir. Me got ji dê û bavê xwe re qenc bin, baş bin. Çima? Çunku diya wî li ser zehmetiyê wî hilgirtiye. Di wîrê xwe de mesela pê bi hemle bûye neh meha çi kiriye, ew zarok hilgirtiye û zeîflemîş bûye, quweta wê zor bûye. Ji ber ku diyayê ew qat te'b pê re dîtiye û piştî ku hate dinyayê jî du sala wî şîr daye, demekî qenciya dê û bava li ser zaroka zehf mezin e, ji ber wilo Xwedê Ezze we Celle dibê enîşkur lî we lî walîdeyk. Dibê naxwe mademkî hewqasî dê û bavê te xizmet ji te re kirine, te anîne dinyayê, te mezin kirine, Şukrê dê û bavê xwe bike û şukrê Rebbê xwe bike. Ji her du ka re şakir be. Pekî tê ji dê û bavê xwe re çilo şakir bê, tê ji wa re qenc bê. Tê çawa ji Rebbê xwe re şakir bê, tê di emrê Rebbê xwe de bê. Wextê Xwedê Teala emrê te bi tiştekî kiribê tê wî tiştî ênê cî. Wextê Xwedê Teala gotibê vî tiştî neke, ji menhiyata bê tu wî tiştî nakê. Ha şukrê Reb bi vî şikilî tê kirin. Wextê Xwedê Teala nîmet da însan, wî nîmetî di riya Xwedê de çi dike? Xeş dike. Vêca Xwedê Teala di dewama ayetê de dibê eger diya te û bavê te bi te re têkevne tartişmê, mucadelê ji ber ku ji bo ku te ji dînê te bizîvirênin. Yanî te bixine kufrê de Xwedê Teala dibê fela tuti'huma wî çaxî biya dê û bavê xwe neke. Wextê tu berê te bidine riya pîs, riya xerab, biya wa neka, ema we sahibhuma fid dunya ma'rufa. Lê belê di dinyayê de ji wa re qenc be. Bere ew tişt nebe mani'ê qenciya te. Dîsa ji dê bavê xwe re qenc be, ema di xerabiyê de hevaltiya wa neke. Yanî bavê te mesela heqsiz bê here vîha bikuje, tu bê wela bavê min ji min re gotiye tirajê demançe û heqsiz yere terê wî însanî bikujê, xelet e. Veya bavê te bêje bê were bibe filah, were bibe yahûdî, tu ji dînê xwe vegere, ev xelet e. Ema wextê ku îhtiyacî kewayî dinyayî hebe gereke tu biqedênê, gereke tu ji wa re merhemetlî bê, tu ji wa re şefqetlî bê, welew kî ne misilman jî bin. Ne misilman jî bin, Xwedê Teala dibêje dê bavê xwe re qenc be. Lê belê bere riya te wettebî sebîle men enabe îleyye. Lê belê berê xwe bide yanî bibe tabi'ê wa însanê ku berê xwe didine Xwedê. Ew însanê ku riya Xwedê dimeşênin riya wa taqîb ke bi wa re bimeşe. Bi dê û bavê xwe re ser kufrê nemeşe. Ji Xwedê Teala di vir de metoda ku bi însan wê çawa bi dê û bavê xwe re muamelê kê di vê ayetê de ji me re nazil kir bi munasebeta Se'd bîn Ebî Weqqas û diya wî. Diya wî got ez xwarinê naxwim gerek tu werê bê muşrik, wî jî got ya dê qusûrê nemêzêne ez nabime muşrik çimku dînê îslamê dînê heq e, Xwedê Teala ji me re şiyandiye Gerek em vî dînî emel bikin. Bêje piştî ku Se'd bîn Ebî Weqqas Musulman dibê û dikeve riya Îslamê de bi pêxemberê me re dawê dimeşênê, bi pêxemberê me re qatilmîşê hemî sewaşa dibê. Di herba Uhudê de Se'd bîn Ebî Weqqas qehremantîke mezin kiriye. Malûm e pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem wextê çû Medînê, Di ara musulman û muşrika de herba Bedrê çêbû. Di wê herbê de musulmana zora kafira bir, zora muşrika bir, 70 heb mezinê wa hate kuştin. Serokê wa Ebû Cahil hate kuştin, vêje muşrik di nava xwe de tijî bûn di gomê heyfa xwe hilênin. Piştî wê bi salekê herba Uhudê çêbû. Di herba Uhudê de Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem tedbîra xwe stand, 50 oqçî da tepekê, tepeke hakim, da ku siwariyê Mekkiya di wir re nikaribin derbas bin. Pêxemberê me aleyhisselam gote wa oqçiya ku meyzênin ku wextê em bêne kuştin jî saqin û ji cihê xwe ayrılmîş nebin, newne alî me, sadece goreva xwe bikin. Wextê musulmana derba pêşî de zora muşrika bir, Wa oxçiya ku wa herb xilas bû ji xwe ka em jî xwe berdine xwarê. Ji wextê xwe berdane xwarê li pişta tepe Xalid bîn Welîd wî çaxê hê misilman nebûbû li tepe zîvirî û hat û saldirmîşî misilmana kir û dûvre ew mişrikê dî jî gerî vegerehan. Di wê herbê de gelek sehabiyê mezin şehîd ketin weke Hezretî Hemza, weke Mus'ab bîn Umeyr. Heta Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî di wê herbê de birîndar bûye, dinanî wî şikestiye, mîfer ketiye rûyê wî de, yanî Pêxemberê me aleyhisselam jî di wê herbê de birîndar bûye. Bije malum e wextê te dî qargeşe çêdibe, însan vir de çin bûr de çin, li dora Pêxemberê me hindik însan mabûn, dibe yek ji wayê ku mabû Se'd bîn Ebî Weqqas bû. Tîr û kevanî pê re bûn, Dibê zehf xweşik ox tavêtin, bi ji oxtê muşrika saldirmîşî pêxemberê me dikir, wî jî ox tavête wa. Pêxemberê me oxtê meyîzan wilo qehreman e, wilo xweşik oqa tavêjê, go îrmî, îrmî, fîdake ebî we ummî. Go bavêje, bavêje, go bere diya min û bavê min ji te re feda bin. Divê pêxemberê me ev xeberdan ji kesekî re qulanmîş nekiriye, ji xeyna Se'd bîn Ebî Weqqas re. Îca pêxemberê me aleyhîsselam di rojekê li civatê rûniştî bû, Se'd bîn Ebî Weqqas derbas bû, pêxemberê me aleyhîsselam got evê ha xalê min e, ka xalekî we weke wî heye? Yanî xalek weke xalê min heye di nav we de. Bije dibê pêxemberê me aleyhîsselam zaf hij Se'd bîn Ebî Weqqas dikir. Wextê ku ji dinyayê bar kir, rehmet kir, zemanê Hezretî Ebûbekir, zemanê Hezretî Umer bi wa re jî maye. Ve ji zemanê Hezretî Umer de bi Îraniya re sewaşeke mezin çêbûye, jê re tê gotin Qadisiye. Hezretî Umer gotiye ma em kê bixine qomutan? Dibe îtîfaqa misilmana li ser Se'd bîn Ebî Weqqas çêbûye. Gotiye qomutanekî baş e, wê ji heqê vî îşî derkeve. Ji dibe Hezretî Umer şaşika wî girê daye û nesîhet lê kirine gotiye ya Se'd, got nebêje bê ez xalê pêxember im, ez sehabiyê pêxember im ya ez ji maleke mezin im, wextê ku emelê te te xilas neke tiştek nikare te xilas ke. Însan li ba Xwedê weke hev in, ê ku li ba Xwedê mezin in, ê ku jê ditirsin teqwalî ne. Hinek we'z û nesîhet lê kirine û ordî şiyandiye seferê. Di wê sewaşê de misilman muzeffer bûne, zora Îraniya birine. Se'd bîn Ebî Weqqas qehremantiyê mezin di wê sewaşê de Gostermîş kirina. Vêca Se'd bîn Ebî Weqqas dibe emrekî dirêj li heyatê maye. Wextê ku nexweş ketiye ketiye ber wefatê de ji zarokê xwe re gotiye lao cubekî me heye, kirasekî me heye, hêj herba Bedrê de di wê herba kafira de min li xwe kiribû, wextê min rehmet kir bi vî kirasî min bixine tirbê de. Yanî ez dixwazim bi vî kirasê herbê ez bigihime Rebbê xwe, tewsiya xwe zarokê xwe kiriye û ji vê dinyayê bar kiriye. Rehma Xwedê li Se'd bîn Ebî Weqqas radiyallahu anhu bê û li sehabiyê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bê û Xwedê Teala vê meha Remezanê li me jî were rehmê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.